Mamosta ji ber çi dema ku PYD desthilatdarî ji rejîmê wergirt zeviyên Kurdan radestî xwedanê wan nekirin? Roj baş, gelek spas ji vê têkiliyê re. Gelek spas. Zanê hinge yek ji daxwazê hereka Kurdî hemûyê bû Hîzam Erebî bisekinînê û hemberî Hîzam Erebî bike. Taban ev rêxistina ha ne tenê hatiye ino tiştekî yan di sê tiştê çewtî daxwazê hereka Kurdî. Her tişt jî divê çewtî hereka Kurdî bike. Yek tiştek mezin hebû yanî hatina va ereba Weke mamoste jî gotî demografiya mentiqê biguhere. Ewana jî firset hat wextê 2011 de ew hemû tirsan û amade bûn bazdin û herin. Lê PYD hat got nawa bimînin em ê we biparêzin neçin. Yanî dêmek firsetek hatibû şansek mezin hatibû ev erebê herin welatê xwe vegirin cihê xwe di wextê erd li vir jî standin û li vir jî standin. Ev camêrê ha hatin PYD hatin ew di ser erdê niha de hêliştin û hêliştin ew demografiya pîlana hikûmetê çêkirî ew pîlan jî bêhtir bi rê ve birin û hêliştin û karîn heta niha jî wana bixin di dezgehê xebata xwe de û asayîşa xwe de û karê xwe de wa kesê ha de. Yanî hedef jê texyîra demografî bû heger pirsa we ev bê ji hêliştina va ereba. Belê. Baş e mamosta Sedîq belê belê kirim. Belê mamosta parastina Erebên Qemer PYD çi cure xizmeta rejîma Esed kir û çi cure pîlanek li dijî Kurdan bi cê kir? Belê ez benî parastina wan ha em bêjin di tiştê ez ê ekonomî bêjim û ez ê ê jiyanî bêjim û yê demografî bêjim. Ekonomiya va Erebê ha ew ekonomiya ku erdê herî qenc û baş û di xeta diha de wêha têrav dibû, ew ew ekonomîk qewet ji war çêkir. Ev ereb hatin mentiqê de kemyonê wan tejî qerşikê pamboa bûn, tiştek tune bûn û her yekê di sê kerê wan hebûn û hatin tiştek wan tune bû. Lê niha îro tu her gundek va ereba dibîne, dibîne di raste ne û traktor in û pîkap in û û û ev ji te dibêjim mekîne ne û û xaniyê çimento çêkirine, cih girtin wa kesê ha ekonomiya wan hema xweş bû. Di wextê wê de heger em bînin bîra xwe eger ev ev îmkaniyatê ev zirûfê ha heger ji Kurdan re hatiban zanê 77,000 çuwal dane Ereba heger 77,000 çuwal her car ez dibêjim wextê heger me davan Kurda û heqê Kurda vegiran me got baba Ereba herin weke ku ê me ez çûme Eqlîm wextê Kurdistan 92 de min dît ew mucemaatê Sedam Husên çêkiribûn hemû Eqlîm ew vale kiribûn vegirandibûn cihê wana û Kurd xistine tê de. Heger wana jî wek welatperwerî Kurd xistban tê de û vegiranban erdê wa ji wan re vegirandbe îro ne kêmî 100,000 heta 200,000 malbat wê cih de ser ser çandiniyê wê jiyavan. Yanî em hesab bikin 200,000 malbat her yekê pênc hebê bidê de çiqas êjmarek mezin ji Kurda wê bi cihê xwe ve bi erdê xwe ve hatina girêdan. Lê wana jî ev zanîbû, ji ber vê yekê jî ew ereb hêliştin û ew kurdê xwedî erd yê nebûbû 20 sal 30 sal nûka 40 sal erdê wan ji wan standibû ew kurdê ha man mehrûm hêliştin mehrûm. Ser wilo de jî yanî ev îqtîdar hat yanî neka yanî ev ev nahiya ekonomî nahiya demografî jî hebûna va ereba îro roj heger gundekî de berî niha em bêjin 1000 kes bûn niha her gundekî bûne 10,000. Were tu derbî êjmara wa gundê ha bikê, îro ne kêmî nîv milyon ereb di wê mentiqê de bi xweşî û rehetî û aramî dijîn. Li ser hesabê kê? Li ser hesabê kurda. Û îro ev îhsaa ha hatin kirin ji bona ev mesela ha temam bê. Hikûmeta Sûrî hingê guh bidî de de ev kurdê ku xwedî erd bûn senedatê temlîk nedawa, hikûmetê hat senedatê temlîk ê kesk dane va erebên ku hatin ji bona wana bêhtir bi cî ve girêdin. Ev texyîra demografî, texyîra ekonomî jî me got, texyîra demografî jî û texyîra guhertina siyasî jî di mentiqê de ji bona ew hedefê hikûmeta Sûrî. Mamosta Sedîq, dema ku rêjeya Kurdan li navçeyê Kurdî di serdemê PYD'ê de dibe 30 ji sedî, çi wateyekî dide? Belê ev wata wê planên hikûmetê û planên robaî el emniyê ya Tirkiye, Iraq, Îran, Sûrî bi hev re kirin yê ku dibêjin niha qelqan jî yek ji wê. Ji wê komîteyê yanî belkî ji qîbelî PYD'ê de wilo wiha tê gotin, ev ê ha armanca hikûmetê tê naskirin û weke gotî pêk tînê û îro roj xuya ye yanî ji berî niha wextê bi wara dane îqtîdar dane wan a bi wara bazar kirine bi wara bazar kirine ev kurdê ha hûn ê wê alîkara wan nakin hûn ê wan biçewsînin hûn ê wan qels bikin bazarê xwe bi hev re kirine. Ev ê ha ne bê bazar hatine te nas kir ya na jî Wextê wextê di di serokatiya wa de serpiriştiya wa de bazar tune ma ma qatî hinek kurdin welatperwer û xwedî îrade hebûn nava de wê tiştin kirvan lê em nabînin ti tiştek welatperî xizmeta mesela kurdî bikê tê de tune. Kak Doktor Erebo baş şîrove kir ev mesela hede lê baweriya min de em Ew hatine ji bo muxetetê hikûmeta Sûrî çêkin û ev muxetetê tarî ya ehsa û êjmartin jî ew yek ji wa istikmala wê ye yanî heger hûn guh bidinê de yek ji temambûna wê ye yanî ji bo bêjin weke ereb bêjin min femuke û dînok yanî ino ava êjmara kurda ev e êjmara ereba ev e êjmara kesê hatine cem me ev in ya dîtir jî ez ji ditirsim yanî berî niha carekî Destê xwe danîn ser xaniyê Kurdê ku ku çûne yanî penaber bûne. Ya îro roj wextê ji her malekî dipirsin ino wela kî penaberê we kî ne û çûne kûdrê deran e, ev ji devê wa jî digirin û ji bo sibe bijmêrin jî bixine hingê li ino qut nekiribûn ew biryara xwe lê gotibûn em ê tecîl bikin. Ez ditirsim pir metirsiya me heye vê carê jî yanî netîca ev Kurdê çûyîn jî heta milk û malê wa erdê wa jî ji wan a bistîn ê heyî. Bin deh nava de, bin deh nava, bin deh hêceta de dikarin erdê wa bistîne. Ji ber vê yekê ez dibêjim tu guh bidê em ê hinkî muqarenekê bikin. Mesela mersûmê 140 yê yê Kurdistana Iraqê çiqas eqlîm xwest ehsaekî çêkê di wextê xwe de di Kerkûkê de, Silêmanî û Erbîlê di Kurdistanê de ji bo hebûna Kurda bi cî bikê, ereba xwe neda ber ji bona ew heqîqeta tarîxî tesbît nebê. Lê îro roj ê me jî gerek ev eksê me yanî gerek PYD ev tişta nekiriba ji bo ev heqîqeta musanea ne heqîqeta tarîxî heqîqeta dest çêkirîn ev heqîqeta tesbît nebê. Na îro roj wê dijminê me wê meyzenin ê weke gata û şofînî û unsurî werin bêjin ka werin xeyî bi devê wan e bi devê PYD bi hejmara we ya tarî de ev qas nav ev qas kes hene û fila Qamişlo ev qas hene Dirbêsî ev qas hene, Hizçî ev qas hene, Sêkanî ev qas hene, Qamişlo Dêrikî ev qas hene. Yanî ev tişta isbatekî belaş û isbatekî xeter dixin destê dijmin de. Eger pîlanên wan mestir tune bê û bikaribin bijmêrin ka erdê kurda ji wan bistînin, xaniyê kurda ê ê çûyîn ji wan bistînin, eger tiştê dî ji wan nabistînin. Wextê ku gerek bû îro roj gerek niha meselen 100,000 mektûb îro Kurdistana Sûrî hene. Ev mektûbê he gerek navê van mektûban davan hev weke û davan hikûmetê gotiba hûn ê van mektûba piştî mersûma 49 ya ku ecnebî kirine muwatin divê ev mektûbê he jî bibine muwatin. Mesîhiya di berî çend sala di wextê mersûmê 49 de derket Mesîhiya hatin filihên xwe Mesîhiyê xwe êjmartin û kirine rîsalek û yekî keşerê kirin çûn cem reîs Beşar Esed hingê û ev Beşar Esed beryar da ino vayê ha bikê muwatin. Ya gelo ma evê ha îro roj ê me kesî me tune bû, hinekî ji me xwestin jî lê nebûn, herekê jî nekarî bikê û qebûl nekirin ji me, hereke mihawle kir qebûl nekirin. Lê îro roj Baş e mamoste Sedîq, mamoste Sedîq pirsek vê dihê dixwazim arasteyê te bikim. Dema ku li şûna PYD wa erebên xemir ji mistewtidanetên xemir wa vegerêne Reqayê û Reqa kete bin destê wê de PYD. Ez qebûl nakim tu bêjî erebê xemir. Xemir Haletek wa nav lê kirê lê erebê misaltanat e. Ji wir û pê de ez hêvî me em bêjin misaltanat. Baş, baş e mamoste, mamoste Sedîq. Erebên, erebên mistewtanat e. Weke te ez bêjim. Erebên mistewtanat e. Yanî pirsa girîng di vir de dema ku PYD li şûna wa vegerênê cihên wan, çû çi kir beriya ne demeke dûr çû ew weke xwedanê zeviyan dane naskirin û erd ji wa kirîn. Yanî ev pêngava PYD çi wateyek jê re dide ji rû yasayî ve yanî li pêşiya xelkê li wê raya giştî didê xuyakirin ku ereb Ev erebên mistewtenat e xwedanê zeviyan yê resen in. Armanca PYD'ê û QSD'ê ji vê pêngavê çi ye? Belê, armanca wê ev e, ino ew senedatê muzewer, ew senedatê sixte yê hikûmetê dayîn wana, ew senedatê wê emrê hemû piştî sala heştê ne, ew senedatê ha yê tapo kirî, tapoa kes yê hikûmetê neda, neda kesî. Lê dana ereba ew ê ha wextê tu çê tu ji wa dikirê tu eqdekî çêdikê tu kontrakî çêdikê neqabêna xwe wê ereb de ino ev erdê he mûcibê filan senedê filan sedê senedê milkê wî ye ez jê dikirim. Vê hawî jî ev senedatê ha dikarin siba biqedimînin Umel Mutehidê de dikarin biqedimînin cîhatê dewlî dikarin biqedimînin alemê hemû ev senedatê me ne em xwedî erd in û ev erdê me ne û me ev erdê xwe bi perê xwe jî me firotiye û kesekî ji weke gotî heger hinek ji me bistînin jî ev jî cihê neheqî ye. Lê di wextê ku însanê Kurd heta niha Kurda senedatê xwe geleka çênekirine hikûmetê rê neda wan. Wê têbînê wextê tu himber bike yanî sibe lejnek lejnek Ehsa were yan lejnek hikûmî were va senedatê yê ku dane ereba ji emrê piştî heştêyî de û senedatê Kurda yê ku îro heta niha jî tune ne, ne PYD û ne karîne ji wan re va senedata çêkin, ev ê ha emeliyen yanî ra berdana rayê ereba di mentiqê de ye. Yanî em hemû zanin yanî nikarin ew çi yanî nizanim heta niha ji me jî negotiye ino ji çi ditirsin yan metirsiya we çi ye wextê ew ereb hemû ji ber xwe ve tirsana gotine em ê her wa gona bimînin em em netirsin.